Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoya ya girêdayî bê projê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û zor berêz, ev rûkem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Cemîl Xidir, berpirsê Malbendê 15 yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li Şingarê. Babetê me yê ev rûke dê li ser wê çendê bîtin ku prosa azadkirina Mîsil. Deng û dem bo demî têne belavkirin. Me guh lê dibît çi di nava ragihandinê de bîtin yan jî ji devê hindek kesa bît û vêrê bo wêre he ku dê Mîsil hête rizgarkirin. Lê Dem jî çû Mîsil nehate rizgarkirin. Ev deng û eş kî ve derdikevin? Kê maf heye vê çendê rabigihînît û kê maf heye Mîsil rizgar ketin? Dê rolê hêzên pêşmergeyî, hêza pêşmergeyî çi bîtin di azadkirina Mîsil de? Di heman dem de dê behsê wê çendê keyn ew kesên li va dawiya tên xwe radestî hêzên pêşmergeyî dikin yan jî têne qurtalkirin nava destê DAIŞ de, ew kî ne û çawa tên û û bi çi rêk ev kese divegerne ve nava kes û karên xwe de. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê li gel mamostayê ve rêz hêne gengeşekirin, hînên hêja jî şên bi rêya wan ji ma re ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî, her pirsiyara hewe hebî dê hête gengeşekirin. Mamosta Cemîl destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me diyar kirî berî vê gavê dem bo demî dengûyê azadkirina Mîsil dê bêjin nêzîk bû. Yan hinde ya çat qonaxeka destpêkî jî de henî ev dengûye dem bo demî tête guhlê bûn, xelkek guhlê dibîtin, ev e ji kî ve derdikevît yan jî kê maf heye vî dengûyî belav ketin? Belê. Helbet ev dengûbas têne gotin we xelk behs ket û we mîdya behs dikin we çunku Mîsêl bi rastî jî girîngiyek gelek mezin we heye bo şikst pêynane DAIŞ. Carekî Mîsêl bajarekî bajarê duê mezin e li Iraqê. Du mesela pêkhata Mîsêlê. Pêkhata Mîsêl Şîa, Sinne, Kurd, Ereb, Şebek, Êzidî, Turkman, Kakeyî yanî mozaîkeke Mûsil. Ehmiyeta Mûsil hem meziniya wê hem DAIŞ wek paytextê dibîn, wek paytext quwet û hêza DAIŞ Mûsil de bûye. We întilaq ji Mûsil jî kirîne ew zerer û ziyanê digihandine xelkê me wek taybet cînosaydkirina Şingalê piştî Mîsil hatî. Ber hindê ehmiyeta Mîsil we rizgarkirina Mûsil lew manê. Çavê xelkê me gelek wê li rizgarkirina Mûsil we hem bo şikstpêynana DAIŞ çunku eger Mîsil jî hate rizgarkirin we li alî hene Rimadî jî hate rizgarkirin DAIŞ her çendê niho yê di mewqifekî dîfaî de car be car tearuzê hicûmat ketin lê hingî Destpêka nîhayeta DAIŞ e. Lewra jî li hemû ciha ragihandin û mîdya û xelk jî bîr û boçûnê cudayê tên ser rizgarkirina Mûsilê kengî dê dest pê ket û dê çawa bibit. Helbet ehemiyeta Mûsil bi vî rengî ez behs dikem rizgarkirina wê karê bo tête kirin û ehemiyet tête wergirtin. Mûsil bajarekî biçûk nîne besate û bi sadeyî bête wergirtin. Diyar e kê ew mafe heye maf Hikûmeta Iraqê heyî, maf tehalifa dewliyê heyî û maf hêza pêşmergeyê û û Qiyada Kurdistanê wayê çunku Şingal ji der merkezê Şingalê dewrûberê di Şingalê beşekî here zor Kurdistan e û xelkê me yê lê we Şingal ji der senterê Şingalê her ji hezar dest pê dike heta Beac û Tile'fer û Zemmar û Şêx yanî Tilkêf û Tilisqof û Hemdaniyê mintiqeke gelek berfira ye we hemû pêkhate jî yê di van mintiqa de we dîsa em bi erk dibînîn we beşekî giring e ji axa Kurdistanê lewma jî gelek ehemiyet tête wergirtin rizgarkirina Mîsilê we xelk û bîr û rayê cuda li ser rizgarkirina Mîsilê tê. Zor car mamosta li dîf zanyariyên ku me heyîn yanî Wextê tu bêjî ez dê cihekê rizgar kem ku berî nûke hat bîte kontrolkirin jêr her desthelatekê bît her kesekê ku kontrol kirî çi DAIŞ bît yan xeyrî wî. Evê planeka geleka mezin bû divêt. Yanî wextê tu ev rûke bêjî dê DAIŞ hête dê Mîsil hête rizgarkirin heger nebît jî ew dijminê te guh lê dibîtin. Yanî tebîî ew dê hedera xwe wergirît. Te çend xwe bi hêz kiriye, te çend berhevî bo kiriye, ew jî wekî te dê berheviyê em bêjîn ketin. Merem li vêrê ew e, yanî çend viya bît serrî bît, yanî xwe heker hikûmeta Iraqê bîtin yan tehalif bît yan hikûmeta herêmê bît, vê çend serrî bît. Ev tişte neyê te keşifkirin. Ev e ne şûlê min e, ez bêjim dê Mîsir rizgar kin. Axir bila rizgar kin, bila wê gavê dinya hemî bizanîtin. Zanî proseyê rizgarkirina cihekî wekî Mûsil nehate veşartin. Wek cihekî dî nîne tu hêza pêşmergeyê dê hicûmê mewqeekî DAIŞ ketin, sirriye, kes nizantin, bername û pîlan bo hatin nedan her wisa DAIŞ jî. Lê rizgarkirina Mûsil karekî wisa tête girtin bi rastî jî mînik mesela tewqîtê dê kengî bitin ew helbet nehate gotin. Eger we li bîr bid rizgarkirina Şingarê dinya hemiyet zanî, DAIŞ zanî, Kar bo hate kirin, amadebaşî bo hate kirin we çend cara jî hate tecîlkirin. Ew jî ser lê şêwaweyekî kî dibêjit bo DAIŞ çêdiketin. Wextê bûa saeta cêbecêkirinê hate cêbecêkirin. Xwe hezirkirin bo rizgarkirina Mûsil nehate veşartin. We piştîngî jî mesela şerê derûnî jî yê hey xwe Amerîka behs kir bêjtin. Qiyada Iraqê behs ketin ne belku peyve belku heftiya ye ezbûa ye kar tê tekirin. Wextî quwetê Iraqê têne minteqa Mexmûr û Wan bi eşkerayiyê tên rojaneyê zêde dibin bo wê rizgarkirinê. Karînana eşayîrê dijî DAIŞ û xasten cibûr û wan li minteqa Geyare û Wan Cunûbê Mûsil li gel wê tê tekirin. Yanî tiştek meseleyê hêre ne bes çi dimîntin? Mesele saet xwe hezir kin saet sifrê bi tekîd dê mufacaa bitin bo DAIŞ ew nayete nayete kirin. Yanî tu şolêt mezin û emeliyatêt mezin nayene veşartin. Wekî prosesê rizgarkirina Iraqê, wekî Asifete Sehra hîç rengekê amedî bo te dinyayê hemî jî bas kir bes nizanî dê kengî bit kîjan saetê bitin. Ev ê mesela mîsilê xwe hezirî bo tê te kirin. Zor can. Mamosta, divê kî mîsil rizgar ket? Me behsê hindê kir, boçî em bêjîn nehênî nabît yan jî dê çend tişêt nehênî bît heta rizgar kin. Lê divêt kî rizgar ket? Vêtin Heşda Şe'bî rizgar ket, vêt Hevpeyman rizgar kin, vêt Hêza Pêşmergê Kurdistanî rizgar ket, vêt kî rizgar ket? Bo rizgarkirina Mîsil helbet Tehalufeke dewlî wayî dijî Bîtin DAIŞ. layekê ve Tirkiya jî xwe hazir kir bît û dengo hebît ku Tirkiya jî dê pişikdariyê tê de ket û hêzên xwe jî îna bû. Tehalufa dewlî tehalufeke durist bûy dijî DAIŞ. Her cihekî DAIŞ hebit ew dê li wêrê berevaniyê ket. Du, wek bajarek bajarê duwê li Iraqê û heqê hikûmeta merkezî ye vêt Wî karî biket bo rizgarkirina Mîsil. Hikûmetê yan Heşda Şe'bî? Hikûmeta Iraqê, cê em deyne mesela Heşd Şe'bî. Hikûmeta Iraqê bi hêzêt eskerî ve, bi hêzêt serbazî ve. Helbet hikûmeta Kurdistanê jî bi wî rengî li gel hikûmeta merkezî hemahengî û li gel tehalûfa dewlî jî û ew tensîq û xurfet emeliyatê teyn. Ki teyn yanî kar pê bo tê tekin xwe tiştek wisa herêk li aliyê xwe nayê tekin eger tensîq nebidin û emeliyeke bi vî hecmî nayê tekirin. Lê Hêza Pêşmergeyî heta kê derê kî ciwan cihî dê beşdar bit ew jî tişteke carê neydiyar e. Eger tu pirsyarê min bikey ez dê bêjime te her minteqa Hemdaniyê û minteqa Kakeya û Şebeka û Êzîdiya û Mesîhiya û heta minteqa Telafer û Şingar û wan gereke Hêza Pêşmergeyî Di amadebaşiyê de bitin û beşdar bit rizgarkirina wan cîhada û çengu axa Kurdistanê ye. Şingar 140 hêşta mayî nehate rizgarkirina. Tilefer geleka hesasa wa mayî ew minteqa hemû mayîn. Lê heta kur, heta kîjwan ciyî hêza pêşmergeyê şêd beşdar bit. Meselen Sahil Eyser Kurdê tê de ekseriyeta wê Kurd in em Kurdistan bînîn we tê tu bîra min salêt heftiya Meqerê leqa Partî Demokratî Kurdistan piştî beyana edalet wê rê de danabû. Yanî teamil gel Mîsil û Sahil Eystir beşek ji Kurdistanê. Gereka pêşmerge beşdar bit. Canibê diyê Mîsil beşdar bi eger bi reyên bixwazî heq nîne pêşmerge li wan kolana li wan cada xwe bidite kuştin. Eger tu pirsyarê ji min bikey. Iraq çawa beşdar bit? Iraq hêzê nîzamiyê teyn و delîl jî mesele Rimadî Rimadî baş quwet beşdar bûn و taban li Mîsilê red beramberî beşdariya Heşd Şe'bî wayî. Maalesef bo wez'ê me niho ve xaseb rizgarkirina Mûsilê destet me tinê de nema ecindaya dewlî kar tê de dikin. Tirkiye, Îran, gel tehalûfa dewlî li gel Xelîc و mesela Sinne Heşdê Şe'bî beşdar bit yan beşdar nebit. Ez dibêjim heşd mesela bo nimûne Tilefer. Şî'ê Tilefer bacê rê wan e. Heqê wan e beşdar bin. Çawa Şingalî beşdar bin di rizgarkirina Şingalê de, heqê Til'eferîya jî beşdar bin. Heqê Kakaya û Şebeka jî beşdar û Mesîhîya jî quwatê teyîn beşdar bin di rizgarkirina cihê di xwe de. Bes dibêjin her cihê Heşda Şe'bî çû tê de xirabkariyê diketin. Yanî gelek jêder e dibêjin belkû tindek ciha de ferqa wê û dijminekî nebîtin. Ev ca ez wê lêre ferq dikim. Xelkê Şî'ê Tirkman, Mesîhî ku mecmûa quwatê tertîb kirî wek ez dizanim و şebeke her wesa û li gel hêzê Pêşmergeyê Kurdistanê û li gel Helfa Dewlî ev ne. Mesela Heşd Şe'bî bi wî hecmê mezin ku hikûmeta merkezî çêkirî û beşdar be di wî proseyê de nakok in. Lêre hikûmeta merkezî dibêj dê beşdar bitin. Wê rojê Encûmenê Mihafiza Mîsilê و ڕەئیە وان ئەوە کو بەشدار نەبت ji ber ku قەتلوعامە خەلکێ نێتە کردن ئینتیقام نێتە کردن کەشمە نەلگەل وێە ئینتی خو ئەف خەلکێ میسل مای هەمی داعش نینە ئەف خەلکێ عەشایرت عەرەبایت ماین هەمی داعش نینن تعامل گەل وی بێتە کردن یێ دەستێ وی سۆڕ بخونە خەلکێ یێ خەڵک کوشتی یێ گەل داعش تڤنگ هلگرتی دژی ڤی ملەتی بەس خەلکە کەیت ناچاریەت مای خۆ تو نەشێ وی خەلکێ حەمێ ئەوێ دی بکەی و حساب کەی لەسەر داعش. مەسەلە بەشداریات تورکیا تەبعەن گەلەک تێتە ئیسارەکە و ئێک حکوومەتی عێراق ئەو مەسەلەیە بۆ تورکیا حەق هەبت بێت بەشدار بتن بۆ کەس کە خەڵکێکی دی نێ حەق نەبێت بەشدار بتن ئەوە تێتە گوتن ئەگەر نا ئەگەر مراعات هەندێک تشتا نەکەن رەنگێکی وەکیت بێژن حەشد شەعبی بێت بەشداریە بکەتن و ئینتقامی و خەلکێ ناوەڵا قەت کەسیش گەل وێندێ نابتن. مەوقفێ مە وەک یەکێتی نیشتیمانی زۆر وازە بوو حەتە ئەنجومەنێ مەحافزە موسل دەنگدان هاتە کەن سەرێ مەسەلەی موناقشە کرن وەک ئەز بێژم هەندەک ڤان شەریحە حەقوێ هەی بەشدار بن هەندەکی دیژی ئەو ئەو دێ زانێ ڤێت ڕەنگێکی بەشدار بن زەرەرێ نەگەهینە خەلکێ ئەگەر نا بەشدار نەبن باشە توێ ئالەت دە مەوقفێ مە بەڕاستی ژی ئەوێدی بوو یانی ئەم نە موئەید بوون نە فلان بوون ئەو تمینتل سەر تەنسیقە یا بەینە هێزا پێشمەرگەی کوردستانی قیادە کوردستانی تەحالفا دەولی لگەل حکوومەتا مەرکەزی یانی ئەگەر ئەڤە بەرنامەی وان و پرۆژەی وان پێک ڤە نەبتن کەمترین زەرەر کو گهتە خەلکێ بشێن میسل ڕزگار کەن تشتێکی خراب دێتە کە ئەنجامێ توێ بۆ عەمەلیە سیاسیت مستەقبەل دە دێ گەلەت خرابن و چاوە ئەم بین نهاژی یانی پاشەڕۆژە عێراق ڤی ڕەنگی ئەم بینین گەلەکە خرابە. وەک وەڵات پێک ڤە وەک دەولەت نامینتن مەسەلە تائیفیەتی و فلانی وە و ئینتیقام و تۆلڤە کرن هەتا سەر بێتە کرن چو جارە کەس قازانجی ژێ ناکەتن و بەڕاستی ژی حەقە بۆ ئاڤا کرنا عێراقێ بۆ ئاڤا کرنا عێراقێ بەحسە عێراقت کەن و کوردستان حالی حازر لە ئالیە قانون دەستوری بەشێکش عێراقێ یانی نەهێلنە دەستێت ڤان دەولەتێ دۆر و بەردا نە ئێران و نە تورکیا و نە خەلیج نە کەس وەتەنەکە خەلکی مواطنی عێراقی زۆر جوان. بۆ مستەقبەل و وەڵاتێ خۆ کار بکات. مامۆستای من جەنابی تە دبێژیتن ئەمە هینە سەر پشکداری کرنا هێزا پێشمەرگەیت کونتڕۆل کرنا باژێڕێ میسل دا جەنابی تە بەحسی هندەک جهات کەت بیشتن بلا بچن چونکو ئەو جهە کوردین ئەیانی ئەڤە مێژوو دبێژیتن و ئەژیت گەل تەمە مێژوو دبێژیتن بەس خەلک ژیت بێژیت جادە دبێژیتن بۆچی دێ کورد خوینا خو رێژیت بو جهکێ کو ضمانا وی تشتی نەبیت بو تەیە ئەز و تو دێ بێژین بو مەیە بەلکو ئەڤروکە ئەو ژی بێژن بو تەیە لێ هێزا پێشمەرگەی ئەڤروکە تڕسەکا وسا نیشا بەرامبەر دایە یەعنی کو داعشە کو هەر جهەکی هێزا پێشمەرگەی چوێ وێرێ هاتە چول کرن و ئەم بێژین هەکەر بەڕەڤانی ژی بیت گورزێن مەزن لێ داینە تو نابینی ئەڤروکە هێزا پێشمەرگەی بو هەمان مەرەم بێتە بکار ئینان تنێ کو لانێ بەرامبەر لێ بێتە تڕساندن پێشمەرگە بکەڤیتە بەروکادا و دیمایێ ئەم بکەڤینە شەڕەکێ دژی گەل حکومەتا عێڕاقێ گواوە ڤێ گاڤێ جەنابێ تە گوتی کا ئەڤ جهە بدرستاهیێت مەنە یان نە چونکو ئەو دەستپێک و دیمایکا دێ بێژیتن ئەڤە سنوورێ حکومەتا عێڕاقێە نە سنوورێ هەرێما کوردستانێە. هەندەک تشت بنە دیفاکتۆ و ئەمر الواقع دنیایش دە هەر وەسا بووە. خانەقین نەفس شتی نینە، جەلەولا سەعدیە هەمان تشتە، کەرکوک هەمان تشتە، شنگار هەمان تشتە، حەمدانیە و تلکێف هەر نەفسی تشتیە، یانی هەندەک تشت بت ئەمر واقع و بەس بیتن ئەڤ جهێن جەنابێ تە گوتی ڕێڤەبەرنا ئیدارێن ڤان جها هەمی بدەستێ هێزێن کوردی بیتن هەکەر هەمی ژی نەبیتن پشکەکا گەلەکا مەزن دەستێ هێزێن کوردیە لەوما ئەڤروکە بووە ئەمر الواقع. ئا نا لە ئالیێ قانونی ڤە سەر عێراقێ ڤە بوون. ئالیێ قانونی ڤە سەر عێراقێ ڤە بوون. ئالیێ ئەمر الواقع و وەزعەک هاتیە پێش دەستێ پێشمەرگەی کوردستانێ دەبوون. ئا لێ مەسەلە گەل عێراقێ قانونە کوا بۆ هاتیە دانان بۆ جێبەجێ کردناوێ سەبەی هێزا پێشمەرگەی ئەف جیێستاندی و داعش جوای ژێینە دەر وە خون وا لێرەدێ خوب ئاسان نینە بێتە بەردان پشتینگی براستژی. Hikûmeta merkezî kemterxe bûwe cêbecêkirina biryara 140 de û bi sê qonaxat hat. Asayîkirina barûdoxa. We bû yanî yanî bi sê qonaxa xwe bo te'dad bête kirin û îstîfta bête kirin. Ev her sê şert pêk neyne. Heta deng hikûmeta merkezî gotî ev mada destûrî expire bû wext ser ve çû. Ev nayête kirin, nayête qebûl kirin vî rengî. Eger hesmayê meselê ihtimale berîno ke hatba çareserkirin û yanî şêweyekî qanûnî. Niha jî niha jî ew mesele vê bête hesibkirin rast e li aliyê destûrî vê may bes ba wan ew ê berga qanûnî ye made 140 ke çî girêdayê vê meselê ve cêbecê bikin her dîsanê jî xelk dê biryarê det. Xelk dê biryara xwe de tu beşekî ji Kurdistan te dê ser herêmî bî yan ser hikûmeta merkezî bî. Lê noke şerê DAIŞ e و muhtacî hêza pêşmergeyê ne. Ez ê nimûnekê bo te yînim. Gundê Beşîr Turkman in, Turkmanê Şîe ne. Eva saleke zêdetir Hecd Şe'bî vê dibistîn neşê dibistîn. Hêriş berdewam in. Ji dê çît heta rêkekî û dê careke dî vegerteve. Niho careke noke yalla mecbûr bê telebê hêza pêşmergeyê ke beşdar bit. Hêza pêşmergeyê beşdar bit. Biçit bi wan bistîndin. Ca eve ye xwe van ciha hêza pêşmergeyê hêza serekiya beramberî DAIŞ rastî jî. We tu li her du part tu berê xwe da Rojava jî eynen hêzê Kurdî ne. Quwet dişên beringar bin we DAIŞ bişkîn we li hêrê jî hêza pêşmergeyê Kurdistanê ye. Wila alî dî ne. Ca ev cihê tenê muhtacî hêza pêşmergeyê bilakis heta halifa dewlî û hikûmeta merkeziyê teleb kir. Lazim ew memnûn hêza pêşmergeyî. Ekîd ew memnûn in ku hêza pêşmergeyî di gel de bît. Bes merema min yanî ev memnûniye dê bû demekî yanî demkî bîtin. Piştî hingî qet memnûn nabin wekî ku gelek care dijî bi serê me înayî wekû tabkekê. Baş e, hindek tişt heye. Hindek tişt heye. Vê gavê Şingal ez dibêjim heta 140 we may nehate rizgar kirin. Yanî eger wisa bê divê tem cihê de pêlîn. Rizgar nekeyn. Pênc micemîet mezin gel pênc şeş micemîet mezin diha gundê me. Erdekî berfirayê me و cihekî berfirayê me و xelkekî gelekî zor ji wan mucemaetê wê hatiye qetl û am kirin و yê awere bûy. Bi tişt 1200 300 1200 300 aîle bi niha bes li ser çiyayê Şingarê jîn. Ev çend zistan û havîn pêk re derbas kirin. Yanî hêza pêşmergeyî vê pêritin. Kî dê biryarê det mamosta ku hêza pêşmergeyî pişikdar bîtin. Evê 140 ku cenabê evê çila ku cenabê te gotî li Şingarê jî maye û teman dem da bajêrê Mîsil. Vê kî bide tu evrûke rewşa siyasî ya layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê di vê qonaxê de ya ekîd cenabê te agehdariyeka mezin li ser e. Du layenî ye. Am li alî eskerî ve li hêza pêşmergeyî û li ameliya siyasî li Kurdistanê heta noke jî tiştê baş ew e. Sengerê pêşê pêşmergeyî muteesir nebûyne bi vê meseleyê. Çunku pêşmerge ew e yê dîfe'ê ji Kurdistanê diket. Ew ê xûna xwe dirêjitin we bê meaşî, birsiyetî filanî pişt we êxistiye vê meselê çunku bes hudûdê Kurdistanê we Kurdistanê parêzit. We tiştekî pîroz e pêşmerge diketin eger na îhtîmal ev wez'ê siyasî û yê hey li Kurdistanê ne ew dijmin beramberî hêza pêşmergeyî be, hêza pêşmergeyî jî qebûl nekiriba ev wez'a vî rengî hev rêve biçin. Lê çunku hêza pêşmergeyî û em hemî jî dirêjaya sala me destkeftekê înay. Nabe êk û du em pêl wî destkeftî ku wî destkeftî ji dest deyn. Ev jî manaya nayîne ten em razî bin ji edaa qiyada Kurdî we ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Na, yanî bêbernameyî bû, tûşî qeyran dûv qeyranê kirîn, hem li aliyê siyasî ve, hem li aliyê iqtisadî ve, hem li aliyê malî ve, wel hemû tişta ji bi rastî jî. Bes hemû bêne serê wextê em bîr dikeyn, wextê Kurdistanê dagîrkerî we dijminî çi bi serê Kurdistan dikon û gok Kurdistaneke azad gereke em wan tişta ji dest nedeyn. Yanî ne li ser hesaba destkeftê xelkê Kurdistanê. Zor can. Mamostayê min em tê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne ve. Elo êvar baş kak Xebat. Belê. Kak Xebat fermo. Welat. Kak Welat kerem ke bavê min. Belê Welat Batîfa. Serçavê min kerem ke. Xwedê rastî çi bû çi bû bernamê te nayê gotinê. Bernamê te gelek tiştê cê xwe dan. Erî bar ke bar ke. Anî anî eyb be vê gavê min û şolekî bikit ne ewa ca welatî da bit. Bername te gelekê di cihê xwe de ne. Ev bername gelek cihê xwe de ne. Û ez her telefona hevî bernameyê dikim. Çi bername ser vî nakevin. Memnûnî te me. Ez tiştekî min pirsiyarek li mêhvanê te heye. Belê fermo. Ez hez kim ku hêzek bo pêş bo Mîsir biçit pêşmerge ez hez kim bi Cewabê bidin, cewabê bidin van van awadiya van awadiya Iraqê bêjitê çekekê çekekê baş bidin pêşmergey. Xwedê pêşmergey çi tişt nîne. Ez wek wek kurek şehîdekî vi gavê xwedê çekê wesa li çepeyê wan da nîne heta dihî bi şerê keskê bî hate birîndar kirin. Bi sivkatî ve bes Heko çek heba tu biharkî dê birîndar bit. Ez hez kim bila ev Êraqe bes bit eve ehol me bikite. Çekên ji hemî dewleta têt bo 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 pêşmergeyê bo çî navirêkit. Bo çi rasta xwe bo navirêkit. Bex pê xwedê hewaya ez ez xulamî we bim be hîn jî tiştekî din bêjim vê Êraqê cavekî din vê Êraqê ne biçin wê dê pê bikenin. Ne çi pê pê bikenin me bes bên û pê bikenin bêje wela Iraq dirist bî. Ez hez kim hîç çekekê lav dim pêşmergeyê. Xwedê ewa pêşmerge bo me dikit kes bo me nakit ha. Bi Xwedê bi Xwedê yan yan Kurdistan ya got ya neman Mala Mistefa Barzanî. Bes Xwedê Mala Mistefayê çek hebî berê gelek ji wî çekî baştir bî ewê vê gavê dayî me. Vê gavê bes çekê çekê sivik bes xedar bera çil çil dir'ey nakit. Dî pêr Şerê keskê çêbî bi Belê kak Bala. Adê çar dir'ey kom kir. Belê. Ez hez kim berramê te kak Seyda bêjit dawê bikit Mîlanoa bînit gelek çekê qurs bînit bo Zor baş e. pêşmergê qehreman. Kak Çavê her Bala. pêşmergekî jî maçî kim. Zor zor spas bo te kak Welat bo peywendiya te eve ji xem xoriya te heqîqet diyar bû ku dilê wî daye hêza pêşmergeyî serkeftinên mezin û mezintir bi dest xwe ve bînitin. Me kak Vînwarî dê wergirîn. Kak Vînwar êvar baş. Êvara te baştir û xweştir mamosta Bilbil. Serçavên min kak Vînwar. Fermo bira. Spasiyadar dikem mamosta Bilbil. Mamosta Bilbil min jî çend pirsiyarek ji mêvanê te hene bi xêr hatina wî dikem. Serçavên min zor supas fermo bira. Spasiyadar dikem. Mamosta em xwe pêşmerge ne. Serçavên min. Û ez di madê 140 de me. Belê. Ya min di dijme mamostayê pisyara min ew e heger sibayî pêşmergeyî beşdarî di rizgarkirina Mîsil de kir. Belê. Dê çi ête kirin bo ev kurdê taveyê Mîsil, taveyê madê 140. Wekî em van heta nuke ez êk şa me mamosta Bilbil ez dê bê wereqa ez zanim. Gaz bo min nayê. Tiştek min nîne. Ez ê çim cewazê bi xwe li dayrekê ku dê çim cewazê bi xwe çêkem yê dibêjine min wereqa erzaqê tê pê. Ez ê çime dayrek hikûmî yê dibêjine min wereqa te erzaqê kanê. Baş e ez xwe dan aîle me û heta nika wereqa erzaqê min ne. Sibayê tiştek bo me ê te kirin heke mîsil hate rizgarkirin. Zor zor sopas bo te kak Vînwar. Pisyarek cihê xwe de. Mamosta. Belê. Kak Welat diyar bû gelek xemxorê wê çendê bû hemî jî bes ferqiya mirovayî bêjtin vê çekekî gelekê baş û pêşkeftî bo hêzên pêşmergeyî hebît. Hêviya kilaşînkofekê xedareyekê nebîtin. Ez nizanim ka ew çekê ku destê pêşmergeyî de ta çi rade ew çeke ye ku bişê daxilî şerekî bîtin wekû şerê Mîsil. Bîtin gelek çek evrûke bo hêzên Iraqî têtin, lê hinartina wê bo Herêma Kurdistanê heker bêtin yanî wekî em bi kurdî dibêjîn li gay kuriyê jî nîşa belku hêzên pêşmergeyên kurdî nedetin. Kî dê weketin ku ev çeke wextê têtin madem em dê pişikdariyê keyn belku hêşta biryara diristayî jî nehatiye dan bes hemî dergeh wisa vekirîne ku dê hêza pêşmergey pişikdar bît yanî ew çekê têt diristahî bigehîte Destê pêşmergê jî bo yekê serkeftin pê bêde tomarkirin ne xusaretî hebît. Bi rastî jî çek pêşmerge çek pêşmerge jî bi çekî dê şerî kir. Belê. Bê çek şer nayete kirin. Çekê li gel pêşmergeyî çek wê hatî nek nehatiye bes mistewayê metlûb nîne û ew çekê pêwîst negeştî hêzê pêşmerge ye. Belkî hindek desta da evrûke ku şerî ye nezanî bo çawa Wek agadar û tête gotin jî edalet dabeşkirina çekî ji dengê li ser berê şerî. Yê pêşmergeyî. Yê pêşmergeyî. Wey hûn dizanin mîdya hemû behs kir, dinyayê jî behs kir. Yanî çek li Kurdistanê çekê Elmanî hate firotin û Elmanya nerazî bû li ser vê meseleyê. Ku çek bête firotin. Ev e bite asteng ku dewlet jî çekî bi wî asanî nedene me. Yanî çekî nedene me, çekî bo me firê nekin. Çek bo şerê dijmin ye. We bo agadarî ji ev tehaluf û dewlet û ew çekê dene me bi zêdetir çekekî memnawend e, çekekî bo şerekî mueyîn e, xwe şerekî yanî çekekî wesanî ne. Çekekî wesa bi wî rengî naden tu sibey Şerekî dî pê bikey, tiştekî dî pê çekek, çekek Tenê ev bike tu berevaniyê pê bikey. DAIŞ, belê bizabit. We gelek rast e jî. Ez bi xwe min çend car e serdana xwest li devera Şingarê yanî berî Şingar ji bête rizgarkirin. Ez ê çûme sengerê here pêşî li gel pêşmergeyî we min wez'ê wan dîtî, we çekê wan dîtî bi rastî jî eger pêşmergeyî ew îrade quwet nebe bi wî kerestê şerî bi wê guhdanê Şer nethate kirin. Yani eger ne pêşmerge bi hîmet û îrada pêşmergeyî nebe, yani tu dê çobayê meselen gulê di RBG'ê ke tiştekî li dinyayê heme bes tê dê got be wela me duyê teyn, me sêyê teyn, me çarê teyn filan çekî nemaye. Foca, foc lîwayê ne lîwayê mehwerî yani bi rastî jî kêmasî di vê meselê de hebû. We hendek tişt nethate gotin yanî vê nehatiba gotin dijmin nizand wextî mewqayekî mayîn dijmin zan çekê wan ne îhtîmala Beramber de tiştekî wisa hebû ku wekî cenabê te dibêjît yanî li cihekê belku du gulêd RPG'ê nebin bes cihekê dî belku 100 jî li serêk hebe. Ew zanî çawa ez bi xwe ez min ez wê bêjim ez zanim ne çend gul kê behs kirî mesûlê te ez kiriyê behs kirî li ciyê muayenê behs kirî ku na edaletê dabeşkirina çekî de ye we êk ji wana Mehmûd Sengayî ye behs kirî. Mesûlê mehwerê Germesêr e. We nokê li vêrê evro çûbû Beşiqê bi serî çiyayê Beşiqê wan we zibartin noke bere bi zimar wê ve çû. We mesûlê mehwerekî ye, we eskeriyeke wan dayê mekteb siyasî ket nîştimanî xwe. Ew mesûlin beramberî axifti xwe bo mîdya û dinyayê hemû ya behs kirî. Yanî xwe ne ez tehqê di wê meselê de dikem. Bes eva te de ku na edaletî dabeşkirina çekî de way, bes mesela çekî firotinê ji li dinyayê hemû behs kir û mîdya û rojname û cerîdeyê Almanî behs kirin di vê meselê. Helbet eva dê tesîrê Înana çekî ketin ser hêza. Bes beşdariya hêza pêşmergeyî helbet gel hikûmeta merkezî vêt ew tişte bête kirin. Çi bi rastî jî çekekî baş bo hikûmeta Iraqê têtin. Çekekî baş wa hêza pêşmergeyî wextê beşdar bit vêt çek hebit, vêt teqemenî hebit, vêt îtad hebitin eger na bi vî rengê hey dê kêmasî di beşdariya pêşmergeyî de hebin. Zor can e. Kak Vînwar dibêjîtin dê çi çêbîtin madem hêza pêşmergeyê heker hat û pişikdarî di rizgarkirina va ciha de kir evên em bêjîn madê 140 dê çi gorankarî hebin? Erê ez wekû kurdek kesek ku dikevîte jêr hêla madda 140 bêjîtin dê bi me xudanê çi? Ne pasport heye ne pilêta ahê xwarinê heye yanî Lawaziyeka geleka mezin heyt hebûna wî de wekû kesanek, wekû mirovek. Dê gorankariyek tiştekî wisa hebît, yanî merem dê zemanek hête wergirtin yan ne? Her qonaxek, her merhelek, her gorankariyek hindek tişta li gel xwe diîntin. Ew wexta meselek dî bû. Mesela Iraqê madde 140 hatina DAIŞ, standina van ciha. We hêza pêşmergeyê biçi helbet dê gorankarî kevnê. We ew tiştê ew dibêjin erê dê ê nekirin, dilniya em ji dê nekirin. We ya em yek tiştê dî jî bêjîn rast e xwe tu bes li mihafza Duhokê tu tirş milyonek aware li hêre yanî tu pê re bigihî hemû tişta bi wan cebecê bikey gelek zehmet e eger na mesela pasaporta. Ku tu wextê xwe de li hêre bor me me bi xwe tensîq li gel pasaporta Silêmaniyê bi deha hezar pasaport me bo xelkê mintiqê derê xistî. Niho jî binkê li hêrê divekirîn mustemsika cinsiya bo re hewiyet ehwal medenî tîne derê bîtaqet erzaqê hinda bin şahid û filan yan hindek icraatê teyn bo tîne derê. Bes tekîd bi hemû re nagihin. Goran karî çêbin. Mîsil bête rizgarkirin, helbet ev tişt hemî dê nekirin û çêtir ji berê çûbû. Berî noke desthilatê me kêmtir bû. Noke hêza pêşmergeyî û xelkê Kurdistanê biçit wan ciha bigirtin, desthilat ji dê zêdetir bitin û mes li wê baweriyê me ew tiştê ew dibêjin ji xwe heqê wan e bêne cêbicêkirin. Mamosta em dê demê mayî de behsê rewşa xelkê di nava bajêrê Mîsil de kein lê piştî vê navbirê. Piştî navbirê em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin. û şiştin ez hizrî bo nakem. Ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegeraneve bo temamiyê. Mamosta, hewe çi zanyariyek heye li ser xelkê Mîsil ew ê vê gavê di nava, em bêjîn, destê DAIŞ de may, di nava parêzgehê de may. Ka metalîbê we çi ne? Dibîtin hindek hebin bêjin xelkê Mîsil divêt Tête gotin ku hêzên pêşmergey pişikdariyê rizgarkirina Mîsil de bikin. Hewe agehdariyek, zanyariyek li ser heye ka me talîbêt wî xelkî çi ne. Ne ew xelkê ku gel de, ew xelkê ku wekî cenabê te gotî li mala xwe rûniştiye, neçûye digel DAIŞ, heker serê wî jî bête lêdan. Zanî bi rastî jî xelkê Mîsilê kevne arekî hûr de em bêjin yanî Bî tewequa hinde dirêjiyê nehatiba kirin. Bi tirş salekê we destê DAIŞ de we DAIŞ wan fikrê heyî we cêbecêkirina wan efkarê wan heyî sahe Mîsil de nav Mîsil de zerereke geleke Mûsil li Mîsiliya de. Zerereke geleke mezin, kuştina xelkê, xwedan kefaet, xelkê genc, te'dekirin li hemû rûwekî ve we ji der aliyê û iqtisadî ve yanî mîsêl bacer bacerê feqîra bû. Xelkê feqîr li ser kêşa mîsêl çungu erzanî bû we şol tê de hebû. Mîsêl bi wî rengî hate lêdan wez'ê xelkê xirab kir. Yanî ne kehreba, ne gaz, ne av, ne filan yanî weza xelk wê hêj malê xwe dernakevit we bi rastî jî xelk gelekê tenga we welê hatê jî ritfêla xelkê beramberî we em qenaeta min sibey fê'len şer dest bavitê xelkê mîsîl dê rabit. Dê rabite ser xwe ew jî dê rabin. Mihela di gereka de dê rabine ser xwe و dê dê şerî dijî DAIŞ dikin û ew muhîm e di nav mîsil de. Çunku bi rastî jî ew ê li gel gel ew mesele kediye bes xelkê dî gelekê zerermend bûy we wê geştiye qûnaxekê kî bitin bes wan xilas kin. Giring nîne hema her kî bît bes azadî. Bes bi şertekî te'dê li wan nekin. Parastî bin. Parastî bin te'dê li wan nekin. Bes mirov dê çawa zan yanî her kîyek bît ku bêt vana rizgar ke dê çawa ferqî navbeynê de hête kirin yanî ka eve layengir û DAIŞ e yan eve ne layengir û ne DAIŞ e. Ew paşeroj de diyar bet yê şerî li gel DAIŞ diket hingî dê çekê hilgirît û şerê te ket. Yan dê te kuştin yan dê revit yan namînt wextê tu mîsir rizgar keyî. Mesela dî taban dê wazih û diyar bet xelk gelek weyê dê xwe veşêrit, dê xwe berza ket. Noke jî xelk derdikevin bi xwe berza dikin. Çine welata, çine Tirkiye, çine dewleta ew mesela her dê hebit. Bes bawir bike hind zerero gihandê xelkê. Ew bi xwe bi xwe dê xelkê diyar kin ewê tawanbar. Ew ê ta xelkê Mîsir xwe diyar kir. We niho jî peywendiyê teyn. Keş me ji van melbend û leq û filan û ew ê karê hizbî dikin nîne peywendî li gel daxil nebin. Nîne heval û dost nebin. Nîne me'lûmat rojane bi wan nên. Zanin ka filan kurê filan gele yan ne digele. Taban. Zanin ça nizanin. Me'lûmat tê. Heker xwe sibahê rîhêt xwe jî çêket. Xwe rîhêt xwe jî çêket. Me hên li Almanya em zanin navê wan û filan tu hên derkeftîn û xelk nas û wel Li gel wan diaxivin ku mutabaa wan bikin. Wî tê li Ewropayê çûn Ewropa. Yani ew mesela bes çi ye? Xelkê Mûsil xwe kî beşdar bit qenaeta min nas nabe ji me te hemî yanî vê zererê negehînê. We tu te rû hişik pêk ve Dê çend sanahîtir bîtin û baştir bît heker xelkê Mîsil bi xwe pişikdarî em bêjîn vê serhildanê bîtin. Bîtin ew demara li Şingarê û heta gelek cihên dî çêbûyî li Kobanê çêbûyî li Mîsil çênebîtin. Heker xelk xwe dest dide Xelkê Mîsil, tebîetê xelkê Mîsil wekî jê tê digotin heta eger di van zirûfa de wan pê çêbêt we herbeke nefsî digel DAIŞ bikin, kemtirîn xisaret bi DAIŞ bizanit dê yê te lêdan û dê ê te kuştin û dê ji nav çitin, xelk ji Mîsil derkevit, revit, nemînit. Rê bo bibêne vekirin. Yanî bo nimûne ez bêjim heta Şingarê. Şingar taban maalesef tedmîr bû çi tê neme. Bes di rizgarkirina Şingalê de bo tarîx ez bêjim. Hindek ciya şer hate kirin. Mihwerekî ez jî lê bûm hindek şer hate kirin DAIŞ lê bûn şerê du sê saet hebû hate mualece kirin. Bes nav Şingalê bi xwe de merkezê qeza yek telqe jî nehate avêtin. Yek telqe jî nehate avêtin. Çol kiribûn, revî bûn. Nema bûn. Bes piştî. Tedmîr bûyî. Du sê Piştî roja. berî rizgarkirinê em bêjin firoka lê day. Belê. Kes nehêlay. Belê revî. Î kuştî kuştî tu revî. Neman tê de. Wa îhtîmala xelkê Mûsil pê baş e. Ta bajarê wan kavil nebit, tedmîr nebitin, zextekî bi quwet bête kirin, evro dê hicûmê kin, sibê dê kin, quwet hatin. Fi'len tehşidat û quwetê teyîn her dê kin bo rizgarkirina Şingal. Bes zextekî wisa li DAIŞ bête kirin, kêmtirîn quwet tê de bîn te, kêmtirîn ji xesaretê ben yan her rê bo revê nevekin derkevin. Tête gotin heta em bijîn berî çend roja jî ku êkiş girtiyay ew ên ku DAIŞ bû lê hatibû girtin ku DAIŞ di nava bajêrê Mîsil de gelek lawaz bûye heta DAIŞê biyanî her nemaye. Cenabê te çi agehdarî ser heye? Erê DAIŞ di nava Mîsil de bi kîj hêzê ye? Hêza destpêkê ye? Na, na, qet, Hêzeka qet, gelek kêm e. Zanî- Kesanên kêm kême mane Zanî heta ku dij- taxa kontrol ken. Keke bû, li dijmin evêd mirov hemî hesaba bo dijminî biket. Belê. DAIŞ mesela ededî wan rast e. Ez bişme te mesela tu bêjî hêza berê ne ew hêze nemaye, ne ew quwete nemaye we tirwet mewqifekî dîfaî de rast e. Berê çend roja hêrişeke mezin kir yanî ewe kir bes ew jî şilawaziya xwe viyan hicûmê bikin meselen mintaqa keskê û huk nekirin Xwarî Şêxan çi dibêjinê li wê minteqê kirin, li mecmûa ciya hicûm kirin, li Mexmûr û li minteqê kirin û hicûmê baş jî kirin û xisareteke mezin jî dan û hêza pêşmergeyê bi rastî jî rast xisar da bes zerbê baş baş lê dan. Bo mesela DAIŞ û wan bi wê quwetê nemaya û hemû jî dibêjin mesûliyet wan ê esasî û xelkê biyanî bitir Xelkê minteqê ereb, eşaîrê te erebê te nezanê te wextî de wextê DAIŞ hatiye haşma vere dewleta îslamî Gelek hebûn belê heta girte vîdyoa de derkevtin belê wela haşma dewleta îslamî hat û xelîfe û danan û filan dinya ava bû her eve ye çûdî tiştekî dî nîne yanî bi rastî jî dûr ne dûr bîn bûn di vê meselê de ew ê pê ve hatine girêdan xelkê kuştî. Tadewa kirî, cînosaydê dikirîn, eva heta mirinê li dîfeê ketin. Lê xwe teqîn tu li dîfeê ketin. Tata gotin ku piştî Şingal bête rizgarkirin dê xwîn rêtineka dî hebît tol vekirin cenabê te çû ser wê xalê. Tu mîsil bînî ew tol vekirine hebît. Yanî bîtin Şingal hekir subahî Xwedê ket îşallah aram bît û xelk bizivirîte ve tol vekirin hebît heqet yanî wextê êkê bizanît ku ev cîranê wî bûye. Wekirî ku ser mala wî da girtî û keça wî û eyalê wî mala wî sotî û heta dîmayê dibî tê tol vekir nêket hetmen ev e yanî rêk nîne çi biket axir. Tu dibînî mîsil jî sînaryoya xwe dubare ket ev e. Şingar bi tirş mîsil. Çimku şingar karesat mezintir bû. Şingar bi tirş mîsil ji ber çi? Şingar wa Tilafer ewan bitir zerer li kê da li Şîa da. Şîa Tilafer derkevbûn Şingarê bûn. Zerer geheşte wan mes ne wekî Êzdiya. Şebek bûn. Mesîhî bûn. Teamileke dî, corekî dî teamilê gel wan dikirin. Ne wekî Êzdiya. Ya Êzdiya çû rê nebûn. Bisilman va ya te kuştin. Êk ji dua bû. Ew întîqama eger başî nête çarekirin a maalesef dê întîqamê te kirin. Xasıl mintiqa Şingarê li gel mecmûa eşaîrêt ereb e yê têkilêt êk cîranêt êk şev û roj pêk venanê êk û du dixwarin we hat li ber çavê wan tehde kirin tiştek gelek mezin e. Lê bo çareseriya vê meselê xwe me nevêt ew tişte çêbit. Rastî jî çend got zanî çi? Ev mesele dê berdewamî keftê aramî peyda nabitin. Zererê di meztir dê hebin. Gelek carî ritfi'l neteycê tu xirab bin. Bes çareserî jî bo vê meselê tê. Ew beşê diyê şingarê bi qenaeta min bête rizgarkirin. Keçal li xwarûyê Kerkûk satirekî mezin hatiye danana. Wa xebîrê Tehaluf Dewliyê li gelê satirekî Firayê wî çar mêter, bilindiya wî sê mêter, hemû satir û her 500 mêtera noqteke pêşmergeyî danayî. Ewêrî jî navbeyna Şingarê û wî cihê dî erebe hacizek bête danan. Me elaqet gelek nemînt. Kontak li gelek nemînt û Ev dê bîte rêka çareseriyê. Rêka çareseriyê û parastina silm el îctîmaî wekî dibêjin li wê minteqê te ev zerer nebitin û întîqam. Mamosta, berî ez bawerê me çar pênc roja hate diyarkirin. Di nava hindek ragihandine de hate diyarkirin ku 20 û hinde û yêdî gotî nizanim 25 û yêdî gotî 21 û yêdî gotî 30 û ku hindek kes hatîne qurtalkirin di nava destê Daiş de. Ragihandinê jî her êkî bû layekê bir. Cenabê te çi dibêjît? Ew kese kî bûn hatîne qurtalkirin, çawa hatine qurtalkirin? Ragihandinê çend bi hekîmane serederî digel va qurtalkiriya kir bû yekê ku du berekiyek çênebîtin. Carekê rizgarkirina vî xelkî wacibeke û meseleke însaniye berî hemî tiştî. We heqe jî vî rengî nête bikarînan. Em meşairê xwe belîn. Zanî kî rizgar ket? Kî rizgar ket memnûnî wî ne. Kî destê harîkariyê dirêj ket bo rizgarkirina yek însanê destê Daiş de we bi taybet Bes heqê yanî mafê wî jî nehête xwarin yanî rast. Erê ez ê vê bêjim. Bes nefsê wextî jî de her kesekî zehmet pê ve birî û mandû bûyî û pê ve westiyayî heqê wî jî heqê wî jî nête henda kir. Mesela rizgarkirina wan 31 kesa ez tefasîleyê agadar im. 31 bûn. 31 bûn ez tefasîleyê agadar im. Mewzû kelatî. Xelkê Werdiyê ne, eşîra wan dibêjinê Zêndî ne, gundê wan li Rojavayê Şingalê, du bira û birazakin ez bawer dikim mameyan sê aîle ne, 31 kes in. Jin û piçûk û genc û pîr. Evan di rêya hindek biraderê dîdê wan peywendî kir rêya hindek ereba re. Rêya hindek ereba re îtisal bi aîlê wan hatibû kirin wa dawa hindek pareyê jî kiribû teben. Tu zanî bê miqabil kes wî şolî nakete we heta îhtimal ez çend bêjim te bo DAIŞ'ê bûye mezderekî Rizqî. Pareyî rizqî belê. Piştî lêdana serçavê wan ê darayî. Li hêra Xudan hatin pisyar dikirin kî parekî bide tê. Ez bawer dikim çûbûne mektebe karûbarê mehcûza jî wel xelkê û filan û ew. Yanî hat bûne nik me, ne nik min, nek hevalekî me yê Melbendî Hesên Dermaj çeng û ji berî noke jî di aliyê Kerkûr re mecmûekî nan 200 tiştek esîr di wê dikê re înan. Piştingî ço dîsanê yek duwekî nan. Carekê Dîsa ço kiçkekî ne hat li mala me bû bi şevê me teslîmî babê kirî heşta cilkê tu jî yê dimayîn ê Daiş no li Almanya. Îtisal wî kirin gotî wellahî me pare nîn cê daxê wa ne ne êketî pare dide tu ne partî pare dide tu ne hikûmet pare dide tu ne meaşê me din pare ji kî veyînî. We pare divên we ew jî peroşîn aîlê wan rizgar bidin. Rojekê em ê li malekê sohbetek hatê tekirin wisa derdeşa hatê tekirin kabrayek êzdî li Almanya dijît li wêrê bû. Wextê ew mewzûa hate behskirin, got ez ê zevir me va ez ê pisyar kim ger xelkê xêrxwaz û munazemat ew bin, eger em şiya çarekê kin ez ê îtisalê bi we kim. Ev berî du seyv e. Baş e. Berî zêtir ji heyveke îtisal kir gotî min mezderekê dîtî, Elman in, bes me ew teamilê li gel dokûment ew wesaiqa wan dikare wisa gotine parî nade. Dê baş e. Bes serşol kin. Serşol kin. Serşol hate kirin ku mew'edekî danên bin. Wextî de mihawle eve yê li Iraqê bûn bin beaç re. Me mihawle kirin minteqa Herdan bên. Minteqa Herdan wê vebînîn. Piştîngî ew ê li wê derê. Erebê li gel got em neşên tu wêrgê re bînîn. Di wê fetrê de şerê Şedad çêbû. Wextê Şedad hate standin li alî holê û xwarê bû. Hesaka mecal vebû ew bitir nêzîkî wêrê bû. Gotî em dê şên beyne Rojava eger hûn karekî bikin li gel Rojava hûn pişên li wê derkê bên werbigirin. Ma gote okey em dişê. Baş dişê. Taxîr bû. Ve berî çend pê pê şeş rojayê îtisal kirin gotî em dihazirîn eger hûn dihazir bin. Ew ê li Ewropa êzdî we zinaviyê Alman ji bijnavî Franka. Gotî em dêşên 50,000 euro bidin. Evan xudana rêya biraderekî duyî dî, rêya biraderekî dî her êzdiyê Şingalê û hendekî Ereb îtîfaqa li gel wan kirî, me par nizam wan îtîfaqa kirî, nema em nizanî 25 wereqa. Kureke navî Xelîl Esaf e. Heta prosê de nelhêre bû li Tirkiye û birayî Basim li gel me hatibû. Ço holê li gel Husên Derman ço Rojava hata û esîr şikînan Şingaliya. Ê dê baş e. Me got madem wisa ez ram çûme Şingalê. Ez çûme nik mesûlê PYD'ê. Me gotê me bernameyekî wisa heye. Tiştê ku hûn dê hewkariya me kin ku serçave dê hewkariya we kin. Okey baş e. Weza tertîb bû ku dê ên. Î bilez bûn evet ereb got em neşîn zêtir xwe bigirîn. Ez ê rabûyîn piştî me gel YPG em axivîn. Duyt ereb Basim ew ê Êzdî ez bişmeta Hisên Derman cêgirê melbendiya Berkat Qasim milk û endam melbendê me ye bes xelkê barê ye we çendîn wextî li Sûriya li wê menteqê bû şarezayê menteqê ye gund bi gund ew jî me vir rê kirin çûne Şingarê PYD jî siyarek dayê museleh derbas kirin çûne holê. Wextê çûne holê li gel Almanya ez noke jî nizanim kî ye bes reqma wî me ez WhatsAppê li gel diaxivîm ez li gel diaxivîm çunku ew çûn ez li gel diaxivîm wan jî ereb dane ciyekî ciyekî textiye hebit ez li gelê ereb diaxivîm li gel wî jî diaxivîm ev êdî çûne holê û textiye nema çûne holê li holê çûne ser satirê emamî bo înana wan ewan jî înan înan saet neh û nîvê şevê derbas kirin. Derbasî bîstî kîlometre di bin holê re bû. Derbas kir înana satirê ewilî, evet ereb. Siyarê dixwe jî, du siyare jî new hindek mator li satir nişe derbas kir siyare jî hêlan. Ew siyê kes ne derbas kir. Derbas kirin teslîmî van sê kesa kir. Basim, Basila Basim wesaba Husên Derman û telefon kir me li holê ez li gelê Almanya xivîm min gotê tiştekî wisa wê gehiştnê. Gotî em ê kombûnê de em dê paş cewabê deyne te. Kombûn gel Alman hat kirin munezemê. Gotî bez vêt resma û tişta û dokumenta kamil bû me virê kirin. Me got okey baş e. Gotî dest bavîne şolê xwe Ok em dê şên bo we 50,000 euro ye. Ev e telefon em dê hey. We teqsîb kir û gotî her êkê 1613 euro dikevin. Em dê şên vî pare bo wê virêkeyn. Xwedane jî got em dê dî tekmîle keyn. 7500 dolar bû. Evan eve peyda kir êdî jî 22500 dolar xwedane wan peyda kirin. Hatin li gel li borsel gel êkî eqd çêkirin, kompiyale û filan ew çêkirin zemanat ta û pare bigihane û dê paşê bo wan tehwîl kin. û gotî muqabele li gel wan esîre bikin و sewir kin û filan kin bo me virê kin. Gotî baş e. Hatin derbas bûn ez ji vê re çûm. Ez çûma holê li ser hudûdî îstiqbala wan. Me yek înayn. Piştî me înayn bi rastî cemaetê YPG'ê hindek erqele bû me çêkin ala kulên derbas bû. Me nebir neçû dere me gotî beyne ber Şingalî nevêt be ber Şerfedîn berî hîn kesî. Me yek birîne ber Şerfedîn. Me yek înayn êt ereb me yek birîn teslîmî ereba kirîn qaymavan me daye asayîşa Sinûnê. Ez ê hatîm li seytera ser avê jî min qayme val gel min qayma wan wextî dem bo wan virê kiribû. Qayma min teslîmî asayîşê kirî min gotî ev ne ev ne yek du sê çar 31 navbûn navnivîsîn. Êdên û em jî hatin û ew jî hatina şariya. Belê. Lêre mesele çi ye? Tiştekî însanê kî biket. Mekteba karûbarê mextûfîn e. Tenwîhek derê xistbûn. Got bû em ê mutabeê dikin filanê dikin. Ê wala min kes wan wêrê nedît. Min kes nedît pare jî înan. Min kes nedît dokûment û wesaîq û ew jî gel wan bin. Kes li pêşwaziyê jî min nedît heta ew tiştê bête gotin. Min jî teban tefsîlî bi erebî jî ya nivîsî li ser wê meselê û tefasîl jî min dinivîsî. Gelkê çawa çawa emelî hate kirin. Tefasîl ev ya ez dibêjim. Ev e dokûment û wesaîq û çatê me gel Almanya, çatê me gelê Ereb wextê li holê ew ê hemû hazir in mewcûd in yani ev e wesaîq in. Nayêne veşartin. Zor. Bo înanê kê îna bin ne muşkil e. Piştengî jî bi rastî jî ez yek rexnê ne yanî qenatekî wekî Rûdaw wekî qenatê 24 yê mihenî yê lazim deqîq û mihenî bin. Raporteke wan ew ê dî kiribû ev tişta hemû nefî kiribû. Her ekîp layê xwe ve. Layê xwe ve mekteb. Baba meseleke siyasî nîne muzayidata li ser mesele esîra wan bikin. Bes me me karê kirî me rêxweşkirin wa bo rê kirî ku em wa bînîn. Pê nedivî ev tişt ev îsara hemû heta pê nedivî ev mewzû ana weke bi vî rengî bête behs kirî bes naçarîn behs keyn. Yani du qenatê tu wekî meselen war behs kiribû 24 bû Rûdaw bû heqet deqîq bin di raport û me'lûmatê xwe de. Me'lûmat wan ne rast in we ne rast gotîne we mitmane û sîqet dê bi wan kêm bite. Bi rastî jî heq nîne. Çunku min rizgarkirina dîlya rizgar meseleke însanî ye berî hemû tişt û erkê me ye wek kurdek wek êzidiyek erkê me ye em cêbicê bikeyn. Heqê wan nîne bi wî rengî bi rastî jî. Zor cane. Mamostayê min dayê me berev dîmohekî ve çû eger cenabê te peyveka dîmohekî hebî tu şeyk herem key. Spas wala min pê başa ev meselêt înana esîra wan nebine mizaydat. و بی ڕەنگی نێنە بکارئینان و نۆکە ژی مە بەرنامە مەجموعەکی دیێ ل بەر دێ ئینین و ئەم چینە جەبهاتە و نا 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 و دێ تەبلیغی جهاتت ئەمنیش کەین وەختی ئەم چین نە ئەم پارات دەین نە پارات تێنە دەس مە خودانێ پارادەن مجرد مجاهین ڕێ خوشکەر ڕێ خوشکەر دێ چمە مەحوەرێ شەریت گەل مەسئول ئاخف ڕێ دەنەمە معاملەیەک خۆسایی دێ ئینین یعنی مە تشتێکی دی نینە یعنی مە ڤێ نەقلێ نەبل گەلەوێ منەزەمەیە بۆ ئاگاداری گوتم دێ پارێزێ دێ ترژی هەندەکال تورکیا زەنگینێ توان ئیتساڵێت کرین فلانێت کرین یا بلا بێنە سەر خەتێ یعنی بڕاستیش ئەف عائلەت دەستێ وان دە چەند ئێکی ڕزگارکەی منەتەکە ئەمل خۆت کەین واجبێ مەیە و ئەرکێ مەیە و منەتێ کەزیژی ناکەین و هیویدارم ئەم مەسەلەکە ئینسانی ئەڤان خەڵکە دووبارە نەبنە نەبت دووبارە نەبن نەبن ئیسارە نەبت سایتادا و تەلەفزیۆنادا وان تشتادا و دەقیق بن دەقیق بن ڤان مەسەلادا. زۆر زۆر سوپاس مامۆستا جەمیل کو تو مێڤان بووی گەل مە ڕینوشتن گەل تە جهێ سەرفەرازیە. ساغ بن سوپاس زۆر زۆر سوپاس. بەلێ بینەرێن هێژا و خۆشەوی وێ چەندێ ئەم گەشتنە دیمو هەیکە خەلەکا ڤروکەیا بەرنامەی هەوەێ ڕۆژانە ئێڤارە بادینان هیڤی دکەم ئەم شێوەیم کچەک خزمەتە هەوەێن بەڕێز بکەین تا موهێن و خەلەکەکا دی ژێر چاڤدێریا خودای مەزندا بخاترەوە.